Bi navê xwedawenda hezkirin û evînê, bi navê xwedawenda eşq û xwedawenda parastinê, bi navê Starê dema xweş be. Ya Star. Belê em ê îro behsa têkoşîna jinan, behsa jinên Kurdistanê bikin. Eger em dên û bala xwe bidine ser mîtolojiyê, di nava mîtolojiya Kurdistanê de xwedawenda evînê, xwedawenda hezkirinê, xwedawenda parastinê hebûye, Star hebûye. Hin kes jê re dibêjin xwedawenda şer jî. Lê ya rastiyê de ew xwedawenda parastinê bûye. Kurd jê re dibêjin Star. Hin zimanê din de jê re dibêjin Iştar û hin kes jî jê re dibêjin Anahîta. Belê Kurd hê jî hawara xwe jê re dibin û dibêjin ya Star. Gotina star, stargeh, stêrîn, me bistêrê, Xwedê tu me bistêrînî, ew gotin hemû ji mîtolojiya starê ve hatine. Belê Rêberê Gelan Abdullah Ocalan jî behsa xwedawenda star dike, behsa xwedawenda evîn û eşqê, behsa xwedawenda parastinê dike. Tarîxa Mezopotamyê de Xwedê ew ê ê eşq û ê şer e û ê serkeftinê ye. Hem di tarîxa ew ew sitar siter tu zanî ji vir de tê. Sitar na kelîmeke ewropî ye ama eslê xwe ji Mezopotamyê tê ye. Xwediyê eşqê jî xwediyê di şer de serkeftinê jî sitar bi xwe ye, sitar bi xwe ye, stêrk bi xwe ye. Niha min got vê em ji xwe re bi hedef bikin. Jin çiqas mezin bibe jiyan wiqas mezin dibe. Keç çiqas bi xwedî kimlik be, jiyan wiqas pir bi hezkirin dibe. Niha tiştekî tabî ye. Niha jî li Kurdistanê yekîneyên Yeja Star hene, Yekca Star heye li Rojavayê Kurdistanê û li çiyayên Kurdistanê gerîlayên yekîneyên Yeja Starê hene. Em ê behsa wan bikin lê em hinekî dêna xwe bidine dîroka jinan. Li Kurdistanê jin her dem pîroz bûne. Li Rojhilatê Kurdistanê Keziyên dayika, keziyên jinan pîroz in. Hê jî li gelek herêmên Rojhilatê Kurdistanê wekî Kirmaşan, wekî Bextiyarî, Loristan bi bisk û keziyên jinan son dixwin. Dibêjin bi biskê dayika xwe, bi keziyên dayika xwe son dixwim. Bi keziyên keçikan, bi biskê jinan son dixwin. Bi laçika serê jinan son dixwin. Li Kurdistanê dema şerên eşîrtî de jî jina laçika serê xwe bawêta erdê şer disekinî. Jin stargeh bûn. Jin jinan mafê dest lênedanê hebû. Jin nedihatine kuştinê. Di civakan de di nava şerê eşîrtî de jî ti kesî destê xwe nedida jina, jin nedihatine kuştin, zarok nedihatine kuştin. Eger kesekî xwe bawêta pişt dergûşa zarokekî dihate efûkirin. Kesekî xwe bawêta pişt jinekê êdî dihate dibû stargeh dihate parastin. Dest nedidane jinan. Jin her tim di civakê de pîroz bûye. Lê tu bixwazî nexwazî bi bin bandora ol û dînên ku li herêmê bûn li ketibûne bin bandora çandên din yê cîranan jî êdî hêdî hêdî mafê jinan ji destê wan dihate standin, dihatine fetisandin. Bi tevgera Apocî re, bi tevgera Partiya Karkerên Kurdistanê PKK re jinên Kurdistanê ne tenê bûne pêşengê azadiya jinên Kurd, ji bo hemû jinên cîhanê, ji bo hemû jinên bindest bûne hêviya azadiyê. Îro eger em dên û bala xwe dine kolanên Îranê, kolanên Rojhilatê Kurdistanê sloganên Jin, Jiyan, Azadî vê yekî bi awayekî eşkere radixe ber çavan. Eger li Efxanistanê slogana Jin, Jiyan, Azadî tê qîrandin, ew bi xêra têkoşîna jinên Kurdistanê bûye. Belê yek ji wan têkoşerên ku di nava PKK'ê de kadroya yekem ya jin Sekîne Cansiz Sara bû. Sara li gelek girtîgehê Tirkiyê jî hatibû girtin, dîl hatibû girtin. Li zîndana Amedê, li zîndana Diyarbekirê rastî êşkenceyeke hovane hat. Wê çaxê pêsîrê wê ji aliyê dewleta Tirkiyê ve hatine birîn, hatine jêkirin. Bi êşkenceyeke hovane re rû bi rû ma lê ti carî serî danenî û teslîm nebû. Wê çaxê li Amedê efserekî tirk yekî hov yekî wehşî û faşîst hebû bi navê Esed Oktay. Esed Oktay êşkence li kadroyên PKK'ê dikir. Wê çaxê yek ji kadroyên pêşengê PKK'ê ku bi xwe bi eslê xwe Laz e Kemal Pîr jê re digot tu herî ku derê wê PKK te efû neke wê te ceza bike. Belê Esed Oktayê ku êşkence dikir ji aliyê PKK'ê ve hate cezakirin. Berî ku Esed Oktayê ceza bikin, bikujin, jê re gotin me ji zîndana Amedê, me ji zîndana Diyarbekirê ji te re silavên Kemalê Laz anîne. Sana Diyarbakır zindanından Laz Kemal'in selamını getirdim. Belê di nava têkoşîna PKK'ê de rihekî têkoşer û berxwedêr derkete holê ku jin niha pêşengiya wê yekê dikin. Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan bi xwe gelek caran PKK'ê wekî partiya jinan bi nav dike. Belê di nava PKK'ê de gelek kadroyên pêşengê jin gelek ked dan, gelek xebat kirin heta gihîşte astekê ku êdî di nava PKK'ê de partiyeke serbixwe ya jina çêbû. Niha jî li Çiyayê Kurdistanê Partiya Azadiya Jinên Kurdistanê heye, PAJK heye û her wisa dîsa Koma Jinên Kurdistanê hene, KJK heye û rêxistinên têkoşer yê gerîla hene, yekîneyên YJA Starê ku gerîlayên li kêleka gerîlayên HPG'ê têkoşînê dimeşînin, bûne moral, bûne hêvî, bûne îlham ji bo Rojavayê Kurdistanê. Li Rojavayê Kurdistanê YPJ derkete holê. Û her wisa dîsa bûne îlham ji bo Şengalê, Yekîneyên Jinên Şengalê derkete holê û her wisa dîsa ji bo Rojhilatê Kurdistanê bûne îlham Hêzên Parastina Jin yê Rojhilatê Kurdistanê HPJ derkete holê û her wisa dîsa YPS Jin Yekîneyên Parastina Sivîlan yê Jin li Bakurê Kurdistanê derketine holê û bi wî awayî xwedî hêzeke muhteşem in ku li kêleka partiyên din yê Kurdistanê ji bo têkoşîna Kurdistanê, ji bo azadiya Kurdistanê têkoşînê dimeşînin. Belê em ê hinekê behsa wê yekê bikin lê çavkaniya wê yekê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan bû. Abdullah Ocalan dibêje dema ku me li Enqerê dest bi têkoşînê kir me Mirin da ber çavê xwe me got em Kurd in. Di şert û mercekê wisa de ku êdî Kurdbûn hatibû kuştin, hatibû fetisandin, ti kesî cesaret nedike behsa têkoşîneke çekdarî bike, di asteke wisa de dest bi fikreke wisa kirin û gotin em Kurd in. Yek kelîmeyê kurdî dibû sebeba bernameyê. Ne mumkin e tu tenzîmekê çê bikî ha makê dim ha saxlem bimî. Tu tu bê ez kurd im eşkere tu saxlem bimî. Hefteyê de wexta çend kelîme hatî gotin me got me mirin da ber çavê xwe me got em kurd in û dijmin çi dike bira bike. Ocalan di zîndanê de salekê li zîndanê dimîne, di zîndanê de digije wê qenaetê ku divê ji bo Kurdan, ji bo Kurdistanê tiştekî bike. Û dema derketî dibêje ji bo çend gotina em bibêjin, me çend derî ser xwe de digirtin paşê me gotina xwe digot ji bo ku hê dest pê nekê neyê fetisandin. Salekê di zîndanê de bûm. Em ê derkevine tiştekî saz bikine ji bo vî welatî, ji bo va gelî ketî. Dîsa kesî îtîmat nedideyê. Ewel civîna min çêkirî 73 de bû, yanî destpêka PKK em niha dibin 78, lakîn ewel car fikra PKK di 72 de hate bîra me, me fikir ha bijartî kir ji xwe re û bihara 73 min şeş heval kom kirin yek wan yê tenê nayî maye Elî Heyder bû, Elî Heyder Qeytan. Min çend kelîme pê re min gotin. Min got em lazim e welatekî qebûl bikin. Em nêvî vî welatî Kurdistan lê kin û Kurdistaneka bindest e. Va du kelîme min got di guhê xwe kin, ji bîr nekin. Li ser vê em hev di nas bikin, wane cem em. Me dilê xwe de va tişta mezin kirin. Tê bîra min dîsa ez ji va du kelîma dixwazim bi hevalekî re bibêm, min sê çar derî digirtin ji bo kes nebîse. Sirreka mezin e, bibîse dijmin di wextê de her tiştê ji dest me here. Di şert û mercekê wisa de ku çend gotin dibû sebeb insan bêne kuştinê, niha gihîştiye astekî ku bi milyonan Kurdistanî pê re ne û têkoşînê dimeşînin, jin pêşengiyê dikin. Belê me got yek ji wan jinên têkoşer Sara bû. Dîsa li Çiyayê Kurdistanê Bêrîtanê ku li dijî şerê xiyanetê li dijî dewleta Tirk yê bû hêzên hevkar yên Başûrê Kurdistanê ku dixwestin xiyanetê bikin bi dewleta Tirkiyê re ketibûne pêşiya dewleta Tirk şerê PKK'ê dikirin. Bêrîtan li serê çiya Şer kir li ber xwe da, gulê wê xilas bûn, fişek neman, dîsa jî xwe teslîm nekir. Li çiyayekî bilind xwe ji. Çiya awête xwarê û bi wî awayî bû ronesansek, bû pêşengiya jinên têkoşer û bû sedem ku têkoşîna jinan xurt bibe, artêşa jinan derkeve holê. Belê dîsa Zîlanê li Dêrsimê xwe kire bombe û xwe feda kir, bi wî awayî careke din hêz da têkoşîna Kurdistanê, rihê fedayî yê jinan derxiste holê. Li Rojavayê Kurdistanê Arîn Mîrkan li dijî çeteyên DAIŞ'ê li Kobanê xwe feda kir, çalakiya fedayî pêk anî. Li Efrînê li dijî dagirkeriya Tirkiyê û çeteyên pê re Avesta Xabûr xwe feda kir û careke din vîna xurt ya jinên Kurdistanê nîşan da. Nûda Karker ku careke din ji nû ve di komîteya sazkirina PKK'ê de, avakirina PKK'ê de pêşengî kir tevî Viyan Caf li Başûrê Kurdistanê ku xwe feda kiribû çalakî pêk anîbû. Bûne pêşengê ji nû ve destpêkirina şerê çekdarî ku PKK wekî duyemîn panzdehê Tebaxê bi nav dike. Belê gelek jinên têkoşer yê Kurdistanê hene ku mirov dikare mînaka wan bide. Lê Rêberê Gelan Abdullah Ocalan çalakiya Zîlanê, kesayetiya Zîlanê Zeynep Qinacî wekî manîfestoya azadiyê bi nav dike. Ocalan dibêje ku azadiya jinên Kurdistanê azadiya Kurdistanê ye. Azadiya jinên Kurdistanê azadiya mêrên Kurdistanê ye. Keçê çiqas serbixwe bikî, bi xwedî kimlîk, şexsiyet û tung esasa bidî, te mêrê kurd girt. Mêrê kurdî mirî. Mêrê kurdî fetisî. Mêrê kurdî dest dijmin de parçe parçe bûyî, ê were ser îmanê ye. Yanî pirseka min ji bo vê ez dêm, azadiya jinê Kurdistanê azadiya Kurdistanê ye. Azadiya jinê Kurdistanê azadiya mêrê Kurdistanê ye. Bira di vir de hem baweriya we hebe hem hurbeta we be. Rêberê Gelan Abdullah Ocalan dibêje, Jina azadbûyî mezintirîn çalakiya şoreşgerî ye. Dibêje jina azad mezintirîn xezîne ye. Mêrên serdest jî ji vê hêzê, ji vê vînê, ji vê îradeyê ditirsin dibêje. Kadının gelişmesi ruhi, fiziki ve fikri olarak gelişmesi dolayısıyla bana göre gelişme güzelleşmedir aynı zamanda. Çok sıkı bağlantı var. Ee, erkeği birçok konumundan hakim erkeği, kurulmuş erkeği birçok noktadan alaşağı ediyor. Ve erkeği aynı zamanda güzelleşmeye zorluyor. Erkekte de o yetenek yoksa veya kurulmuş bir erkekse bana göre kadın, bana göre dediği erkek nasıl bir erkek? Bana göre dediği atadan kalma. Bana dediği kanunlarla güvenceye alınmış erkek. Geleneklerle güvenceye alınmış erkek. E, o gelişen kadın da bunlara darbedir. E, kadının bana göre özgürleşmesi, kendinin olması büyük bir devrimci eylem. Neden büyük bir devrimci eylemdir? Hakim toplumsal e, gelenekleri, kanunları hatta anayasayı yıkıyor. Bu anlamda özgürleşen kadın en büyük devrimci değerdir. Komple yani fiziki, ruhi ve fikri, siyasi ve işte e, kültürel, estetik ve savaşçı özellikleri toplu gelişen bir kadın en büyük hazinedir. Şimdi böyle kadınlar olağanüstü yaşamsal bir güç ifade ederler. Benim hayret ettiğim nokta bizim erkekler bunu görmedikleri gibi gelişmesinden rahatsız oluyorlar. Bu çok kötü bir olay. Kesinlikle yanlış. Böyle gelişen kadınlar gördükçe bana göre muazzam kazandığınızı ve dünyanızın yaratıldığını kabul etmelisiniz. Abdullah Ocalan gelek cara behsa têkoşîna jinan dike, behsa azadiya jinan dike û behsa têkoşîna keçên Kurdistanê dike. Dibêje, Yên ku têdikoşin, yên ku şer dikin azad dibin. Yên azadbûyî bedew dibin. Yên bedew têne hezkirin. Belê îro li kolanên Rojhilatê Kurdistanê, li kolanên Belûçistanê, li kolanên Azerbaycanê, Xuzistanê, li Xurasanê, li kolanên Tehranê, li kolanên li kolanên Reşt û Geylanê, li kolanên Îranê, Eyaleta Farsê li her derê jin diqîrin. Jin jiyan azadî. Ev jî bi xêra têkoşîna PKK'ê, bi xêra têkoşîna Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan e. Vê yekê ne ku Kurd dibêjin, ne ku em dibêjin. Niha li ser ekranê ji hûn dibînin. Ew nûçeya BBC ye. BBC weşaneke îngilîz e li cîhanê jî navdar e. BBC di beşa farisî de dosyayeke berfireh, nûçeyeke berfireh li ser vê têkoşînê amade kiribû. Bi sernavê Ji girtîgeha yek kesî, ji hucreya yek kesî ya Îmraliyê heta kolanên Îranê Jin, Jiyan, Azadî û bal kişandibû ser têkoşîna Ocalan ya ji bo jinan. BBC dibêje Ocalan gotiye, Jin yekemîn netewe ye ku ji dîrokê de hatiye bindestkirin, hatiye kolekirin. Heta jin azad nebin civak azad nabe. Û bi wî awayî dibêje, Ocalan bû mîmar û pêşengê slogana Jin, Jiyan, Azadî, îro li kolanên Îranê her kes diqîre Jin, Jiyan, Azadî. Belê hem bi minasibeta 25 ê Mijdarê ku roja têkoşîna li dijî şideta li ser jinê ye, me xwest em vê yekê behs bikin, hem jî bi minasibeta têkoşîna jinan a Rojhilatê Kurdistanê. Bêguman îro jinên Kurd gelek ji roja 25 ê Mijdarê meztir in. Êdî jin nabêjin me nefatisînin, me bi pê nekin, li me nekin, em ku nehin jin dara şikestiye. Êdî ew mantiq derbas kirine. Îro jinên Kurd dibêjin em ê civakan azad bikin, em ê welatan azad bikin, em ê mêran azad bikin, em ê cîhanê azad bikin, cîhaneke azad em ê biafirînin. Ji ber wê yekê dibêjim êdî têkoşîna jinên Kurd ji roja 25 ê Mijdarê gelek mezintir e. Êdî roja 25 ê Mijdarê nikare mezinahî û berfirahiya têkoşîna jinên Kurd îfade bike. Ji ber wê yekê jî pêwîst e wateyeke din li têkoşîna jinan, li têkoşîna jinên Kurdistanê bê barkirin. Êdî roja heştê Adarê, êdî roja 25 ê Mijdarê nikare bibe bersiv ji bo wê têkoşîna bê hempa, wê berxwedana bê hempa ya jinên Kurdistanê. Jinên ku îro bûne pêşeng li dijî çeteyên DAIŞ'ê serkeftineke mezin bi dest xistin. Li gorî nûçeyên ku di çapemeniya cîhanê de jî hatibûne weşandin, jinên herî bedew yê cîhanê, jinên herê cindî yê cîhanê, mêrên herê xirab, herê pîs ên cîhanê têk birin. Belê ji bo jinên Kurd û ji bo DAIŞ'ê digotin. Jinên Kurd yên herî bedew yê cîhanê bûn ku mêrê herî pîs yê cîhanê têk birin ew jî çeteyên DAIŞ'ê bûn. Ji ber wê yekê pêwîst e careke din jinên Kurd rûnên û wê yekê binirxînin. Ev roj êdî nabne bersiv. 25 ê Mijdarê û 8 ê Adarê nikarin ji têkoşîna bê hempa ya jinên Kurdistanê re bibine bersiv. Pêwîst e ji nû ve rojeke din an jî hemû roj Minnetdarê vê berxwedanê bin, wê têkoşînê bin. Bila ew dem û dewran hemû yê jinên Kurdistanê û jinên cîhanê bin. Min jî bi hestê jinan û bi gotinên jinan ji devê jinan stranek çêkir ji bo têkoşîna jinên Kurdistanê bi navê Keçika Kurdistanê. Hûn dikarin li ser medya civakî li hemû platformê medya dîjîtal heye hûn dikarin lê guhdarî bikin. Ji sê malikan pêk tê. Malika navîn ez ê bêjim ji we re. Hêvîdar im ku bi dilê we be hûn lê guhdarî bikin. Dibêje. Cembelî çoba binewşê li hewya kêm e. Estî destê kerem digire şahida wê me. Eger şêxê Sen'an hebe ez ne bi tenê me. Eger şêxê Sen'an hebe ez ne bi tenê me. Ku derwêşê Evdî nebe edûla kê me. Ku derwêşê Evdî nebe edûla kê me. Belê hêvîdar im ku bi dilê we be em spasiya we dikin ku li me temaşe dikin. Bi hêviya rojên azad dem xweş jin jiyan azadî. Cemberî çoba binewşê li hêviya kê me. Hestî destê kerem digire şahida wê me. Eger şêxê Sen'an hebe ez ne bi tenê me. Eger şêxê Sen'an hebe ez ne bi tenê me. Ku derwêşê evdî nebe edûla kêm e. Ku derwêşê evdî nebe.